Zor baş e. Birêz Hikmet Bamernî şirovekarê siyasî li Virginia Emrîka werdigirim derbarê van êrişên Îranê bo ser Herêma Kurdistanê. Birêz Bamernî ev demê te baş vexwendina te çi ye ji bo van êrişane bo ser Herêma Kurdistanê taybet Hewlêrê? Zor spas baba. Heqet em zor ku bê nîgeran û zor cihê daxê ye ku eve tê de kirin Hewlêrê Hewlêrê cihê şerê nîne. Şerê cihê şeriyê diyar e. Ev destdirêjiya bo ser Kurdistanê, destdirêjiya bo ser însaniyetê, ser mirovatiyê, ser xelkê bêguneh. Ez dibêjim boçûna min ew e tenha vê yanî qenaetekê bi xelkê xwe bînin ku yê şerekî dikin an ya tiştekê ziddê ew ku ew ê xelkê wan dikujît. Ya diyar e kê Mesûliyet wan hatine kî lê têne kuştin, kî dikujît, kî zerbê lê dide. Kurdistanê çi dest pê lê danîne û ew ê tazîn şehîd bûn jî û hewrim ke behs kirî piştçeka du sê salî bête şehîdkirin cihê nîgeraniyê û daxê. Zor baş e. Belê boçî armanckirina Hewlêrê? Heqet amaşkun hewlê çku ne şite kesêtî ne şêt ya zanî çîrê quwetêt İsraîlî diyar in quwetêt Amerîka diyar in quwetêt ew ê zarga li Îranê den diyar in ne şêne wan yê xwe me ceribînin çku zanin em dewle em dewle nînîn me quweta Îranê nîne em miletekîn miletekî aştîxwazî miletekîn ew sîlahê Îranê û dewr û berê dî hey me ew sîlah nîne tenha bên bo razîkirina xelkê xwe ya ew kesê re xwe dûrê wan Ku em ê şerî dikin, şerî nakin, direvê xwe jî dikin, direvê miletê xwe jî dikin. Ya rastî ew e heke rast bêjin xelkê wan ê Sûriyê tê de kuştin, xelkê wan ê Tehran tê de kuştin, xelkê wan ê Kermanê tê de kuştin, xelkê wan ê Libnanê û Yemenê têne kuştin. Kurdistanê çi zerer wan nedaye heta ku ew hicûmê bikene ser Kurdistanê an ser Hewlêrê. Cihê daxê û cihê heqet tiştekî zulm pêseyê ne wekî bisilman, wekî mirov, wekû insaniyet. Cihê daxê ye, bi navê însaniyetê, bi navê mirovatiyê şerekî bikin gel miletekî ku miletekî bêdesthilat bît an miletekî aştîxwaz bît. Baş e kak Hikmet, yanî Herêma Kurdistanê hevsinor e digel Îranê. Têkdana aramî û ewlehî û asayîşa Herêma Kurdistanê yanî berûva jî karîgeriyê li ser Îranê durist naketin? Heqet tişt nîzbî ye, rast e tesîr dike, belê bi wan eqliyeta wan an boçûnê wan vê miletê xwe razî dikin. Tiştekî bêne miletê xwe em dê şerê Zayonîzê dikin, em ê şerê Îsraîlî dikin, em ê şerê împeryalîzê dikin, em ê dîfaê li xelkê xwe dikin, em ê dîfaê li Hemasê dikin. Belê çi ew tişt hemî direw e. Yani tişteke boçûneka siyasî ye zêdetir bes bo razîkirina xelkê ye. Heke rast e îhtîmala zerer van bikevî belê Bi wan, boçûna wan, dîrasetkirina wan ev e tiştekê miletê xwe razî dikin ma eva serê miletê wan hatiye netîceyê siyaseta wan e. Siyaseta xelet e. Ger miletê xwe jî dikin belê qenaeta bi hindê hindê xelkê bi hindê razî dikin û hindek ne dê xelkê razî dikin. Ew kesê li gel wan ew ê barî pê dê pê razî bin. Zor cihê daxê ye. Beşdarî zorê seyr e. Wî tiştî dê hez ket ewa gel wî xelkê ew ê barî pê heye. Ew xelkê barî bi hikmeta Îranê heye, barî bi nîzama wan heye, barî Ev ê zilm wan xelkê xwe dike. Bariya pê heye ya rast a têgehînin ku ew belê me şer kir, me hindek şehîd kir nabin me biçikekê du salî şehîd kir, me xelkekê sivil şehîd kir, me xelkê şehîd kir ku çi guneh di vê mewzûî de ye dê derkeve dê bêne xelkê me xelkê ew ê gel zayonîzê wê. Hiceta wan jî ew e berî şerî berî îlanê bike dizanî ku kî lê dayî. Heke ewan heke zanîba ku dal Konsulê Amerîka den an di eskerekî Amerîkî ku ji nepêrî wan pêş xwe bikena teref gel Amerîka. Belê zanî ku dê li kî lê den ya tehdîd ji kî jî ku dê sivîla den xelkekî naden ku tesîrê wan biket an zerbek zerbek wan bikevî bi hindê ya bi dilxweşkirina xelkê û çi dî. Baş e. Birêz Bamernê yanî Supaya Pasdaran dibêjin me hindek pêgehên dijberên Îranê burdûman kirîne. Di demekê de Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê vê yekê red dike û di demê raborî de jî berdewam enî ev yeke ragihandiye ku Herêma Kurdistanê hîç caran nebûye gef, nebûye hereşe bo ser hîç lanekê. Hemîşe enî destê biratiyê û aştiyê dirêj kiriye bo hemî aliyekê. Heqîqeta babetî çi ye? Heqet ke bira cara ku dî min gote be heqet ew zanin dibêjin ev e dewse yê li hirçê digerin yanî hirça diyar e yê ew cara ke dewsê digerin Îsraîla diyar e Amerîka diyar e quwetê dijminê wanê diyar in ew kesê xelkê wan kujin diyar in kujina biçîkekî kujina zelamekî bêgune lêdana xaniyekê sivil yanî çi hêce nînin belê dilxweşiya bo xelkê xwe heke ew zanin hewan îlan kir. Berî Emrîka elan biket elan kir me ya li wan de çû zanî Emrîka nekeftiye zanî ku tesîrê li quweta Emrîka naket ku ev zan zebekî li Emrîka bidin xelkê Emrîkî dê kujin Emrîkî dê hewara eskerê xwe yên berê cihê daxê Emrîka em rexekî bi hevalê Emrîkayê ne rexekî Emrîka dê dua diket ku dê masalihê xwe parêzî Kurdistan û Hewlêr masalihê Emrîka parêzî seyr e Ku Amerîka çi re fi'l nîne? Amerîka ya xwe bêdeng kirî. Min pê baş bû ku Amerîka re fi'leka quwetir heba. Caba wan daba, dersek daba wan. Çi hindî ev e Amerîka caba wan nede, dê berdewam bin vê zilmê û vê kuştinê û vê teedaya bê sebeb û bê muberir ku li xelkê sivîlê Kurdistanê dikin. Bêdengiya Amerîka bo çi vedigerênî? Amerîka xwe tûşî Îranê nake ser bi ser. Îlahû mesalihêt Amerîkayê taybet têk bidin. Belê cihê daxê ye cara ku dî Amerîka rexekî ve em dûstêt Amerîkayê ne. Rexekî em hewpeymanêt Amerîkayê ne. Ber Amerîka me bi Amerîkî hisêb nake. Heke Îranê Îran jî zanî. Heke Îranê çar eskerêt Amerîkî kuştibûn an konsuliya du mewzefêt Amerîkî kuştibûn hebî bi refereka ser rasta xwe hebî. Belê Amerîka jî wekî dinyayê her kesê bi xwe ye. Cihê daxê ye cara ku dî. Redfe'la wan nabît. Bela ez hêvîdar im Emrîka redfe'leka quwetir hebît ku de bide heddek bo Îranê de. Heta ku Emrîka redfe'leka quwetir nebît, cewaba wan nede bi sîlah an zerbeka miqabil, dê Îran berdewam bît va vê teedaya bê muberrir û ya bê însanî de. Baş e. Te got ku Herêma Kurdistanê hevpeymana Emrîkayê ye, taybet di rûbirûbûna Çekdarên DAIŞ'ê mezintirîn rêxirawa tîrorîstî li ser destê hêzên pêşmergeyê hate jinavbirin. Yanî mefros nîye Emrîka hevalbendên xwe, hevpeymanên xwe biparêze? Heta cara ku dî ya pêwîst e pêwîst e. Belê Emrîka neket, Emrîka mesleheta xwe cara ku dî ew jî berê xwe date mesleha xwe. Dinya mesalih e. Yanî heqet min pê seyrê Emrîka cara ku dî ez ê li Emrîka Heko me berî ke jî gotî bit Amerîka mewqûfekê bi quwetir hebî di hedekî bû danî. Hingî Amerîka çi gotê dîmayekî hêdî hêdî mişkîla meztir li hêndê em zerer zerer Hewlêrê bikevî li Kurdistanê bikevî zerer li mesleheta Amerîka dikevî. Rast e ya mubaşir nîne belê xeyr mubaşir zerareka mezin e mesleheta Amerîka. Xelkekî dî jî berê xwe dete xwe wekî dûstatiya Amerîka nakin. Amerîka heke di hewara dûstê xwe neşî diçe û xelk dûstatiya Amerîka kin. Me Her ku ku cenabê te got şerê DAIŞ'ê tenha Kurdistan bû ku bi eskerê Amerîkî hatiye muhafize kirin bû xîlayê Iraqê û parçêdiyê Şerq el Ewsat li hemî erdan xelkekî Amerîkî zûr hate kuştin eskerê wan hate kuştin eskerê wan hate tîror kirin Kurdistanê xelkê xwe muhafize kir xelkê xwe da kuştin ku de ceyşê wan bihte muhafize kirin pêş wan ve xwe da kuştin pêş wan ve da şerê DAIŞ'ê dikir pêş wan ve şerê îrhabîya dikir ser hindê re nûke cewaba wan ew e ku Cabo me ne hewara me hê cihê daxê. Heqet min wekî kurdekî wekî însanekî ev çend sal e li Amerîka jî bo siyaseta Amerîka xelet e belê po siyaset teben bo çûn in cara kurdî. Ez hêvîdar im cara kurdî Amerîka me re fi'leka quwet hebît û cabeka zî bo van emalêt îrhabî det ewa Îran dike zidê Herêma Kurdistanê zidê xelkê sivil da bîde hedek bo bêhte danandin. Baş e di van êrişên Îranê bo ser Herêma Kurdistanê yanî Pazarên Îranê yan jin Îran dixwazîtin çi armancekê tehqîq biketin? Heqet armanc nînin. Armanc hîlekê li xûl miletê xwe dike. Hîletekê li xûl hevalê xwe dike. Ya dibête hevalê xwe ya dibête xelkê xwe eve me qest wan kir. Çawa Amerîka yê havêtiye Rûsyê ew ê tavêne Hewlêrê. Heke hîn rast kin wetê Amerîkê Li xwe Yemenê Kurdistanê nînin. Heke rast e heke Amerîkayê be rast e Amerîkayê li Kurdistanê heye bila li Amerîka bidin, bila li konsuliyê bidin. Belê ewan dizanin konsuliyê nadin. Çi resen quwetê wan ya quweta Qudsê gotî me ya hevalê Zayonîzê de hevalê Zayonîzê Amerîkaya ye. Hemî kesa zêdetir Amerîkaya ye piştgiriya Îsraîlê diket, harîkariyê lê diket, Umum Muttehîde wan ke çi icra bêne kirin, kuştar bihête ragirtin. Amerîka ye, em nînî. Me çi pê çênebûye, me çi kiriye ku ew hêcetek hebê ku me harîkariya Îsraîlê kiribît, xwedê neke li me şerê Hemasê kiribît. Em wekî miletekî ev piştgiriya xelkê Hemasê, sivîla Hemasê dikin. Em miletekî me eva bi serê wan hatiye, bi serê me jî hatiye. Me nebe biçî ku zarok bêne kuştin, çi erd e? Goçûna min kuştina zaroka, zaroka bêguneha cerîmeka însanî ye, cerîmeka dînî ye, cerîmeka însanî ye, eynî vê nihêne kirin. Çi Amerîka bike, çi Îsraîl bike, çi Îran bike. Belê Îran muberre nîne. Îsraîl muberre ew e ku ala esas heftê heyvê ewan çûn xelkê wan ê sivîl kuşt, ew ê caba xwe didene ve. Belê hêjeta em Îranê bû çi me çi kiriye? Me kîrê şerê wan kiriye, me kîrê kuştine ku hadîseka Kermanê bû hikûmeta me reîs herêmê me çû serxweşî li wan kir, îdana wê cerîmê kir. Ser hindera ku em teref nînî lê heta ku nûke Îran baz zanî hemî kesî pêzer em hez kên ev cîraniya me quwetir kevî meşakil me nebin. Îlaqatên muşterek me hebin, harîkariyê ku du bikin, meşakilê ku du hel kin, çaresera meşakila bikin. Rêya me pêşkeftina Îraneka demokratîk, Kurdistaneka azad, harîkariyê bi her duka. Yanî bi şerî û kuştinê kes hin kes zerermend bin. Belê polîka bu silahê xelkê ew wata Îranê heye meşê me xwedî kavçin. Baş e. Cavîlê bin Îran ji îstîfadê lê bikin. Beşek ji hewlatiyên Herêma Kurdistanê heta şirovekarê siyasî jî amaje bi vê yekê dikin. Berêz Bamerî dibêjin ku dijberên Îranê bi ronahiya rojê li pêş çavên wan tên û çin li wan cihên ku dewrûberê Îranê ne yan nizîkî Îranê ne li wan welatên ku destê Îranê digehîtê yan mûşekên Îranê digehîtê boçî bingehên wan bordûman nakin, boçî Herêma Kurdistanê bi armanc digirin? Heqet careke cihê pirsyarê ye, belê pirsyar ya cewab daye, cewab daye ku newêrine wan, neşêne wan, tirsin, dê piştê lê şikênin, dê hikma nîzama wan hête guherîn, bi hindê bo muhafiza xwe şerê wan nakin. Neşênek heku min gotiye berê xwe berê wî ke meteleke kurdî heye gotiye ev hirçek wê devsê diyar e. Hirça diyar e. Dijminêt wan diyar in. Ew ê xelkê wan dikujin diyar in. Mesûlêt wan ê dikujin Sûriyê, mesûlê wan ê dikujin Libnanê, xelkê wan ê dikujin li Îranê bi xwe, herûyê qaîdekê wan dikujin, zanayekê wan dikujin, alimekê wan ê dikujin, cewabê lê naden, neşin cewaba wan bidin. Yanî mesele ew ne ku ew nizanin. Baş dizanin belê hîlên xwe dikin û hîlên Miletê xwe dikin. Belê heqa cihê daxê ye. Em ez hêvîdar im careke dî dewletê hevalên me, dewletê piştgiriya me dikin, dewletê ew ê xwe hew peymanên me zanin cewabê lê bidin. Yanî ev e careke dî Îsraîl neşid hemî şira bikin, Amerîka şid hemî bo virê dikin. Yanî nûke zemanê wele hatî dewlet quwet e, quwet pare ye, quwet sîlah e, quwet îmkaniyat in. Ew îmkaniyatên Amerîka heyîn, Fransa heyîn, Brîtanya heyîn, xelkê dî heyîn me ew îmkaniya nînin, derecat in. Ji ber hindê nûke şerê Ukrayna Rûsya şerê çite hewara Ukrayna heke Ukrayna neşte şer Rûsya bike. Ev dî neşe şer Îranê bikin, belê heke Amerîka tedaxulê bike, dewletî tedaxulê bike, dê şik em dê şên caba Îranê deyn û Îran jî hedekî bi xwe danît û hedekî van destdirêjiya danî bo ser Herêma Kurdistanê û xelkê sivîlê Kurdistanê. Ev corê siyaseta Amerîka heta kengî dê berdewam bîtin? Heqa siyaseta Amerîka siyaseteka dûr û dirêj e. Amerîka bi çavê xwe berê xwe detê. Amerîka yanî weta Îranê heye berê xwe tûşî Îranê nake bi salan. Peywendî bi hilbijartinên Amerîka ve heye? Bêşik întixabat nûke wextê Amerîka careka dî ez wekî kesekê li Amerîka. Amerîka heke mecbûr nebît xwe tûş şerekî ne gel Îranê ke gel kesekê dî nake bi salan. Heta ku Ukrayna jî muhawelet kir xwe tûş Rûsî neke. Cara cara însîhab dikir, cara cara qerar dan zidê Ukrayna li gel Iraqê, cara ku li gel Îranê xwe tûş nake. Belê ew gotiye Îran, Îran ava kirî heke gihişte masalihêt Amerîkaya serekî te tedaxulê ke. Belê nîsbet Îranê zanît ku Kurdistan nîsbet Îran Amerîka heta ku nûke nebûye tiştekê serekî masliheta Amerîka têk bide. Têş negeşte wî hedî. Ez hîvîdar im gihîte wî hedî. Teben Amerîka dişê dişê tên. Întîxabatê tên, netîcê şeriyê heyî, xelkekê xelkê Amerîka carek dixin întîxabata, xelkê haş şerê siyasî nîne, xelkê haş iqtisada xwe heye, ka tesîr lê çi li wan ket, çawa ew xelkê ji derve tên daxilî Amerîka bûn, iqtisadê çi lê hêt, xwarin lê giran bît erzan bî, mewzûê panzînê lê giran bît erzan bî. Cara ku dî her kesekî bi xwe yanî ew azara li me heye dibên tîra li hevalî birîna li kendarî. Birîna li me ye belê tîra li kendar nîsbet Amerîka. Amerîka hêşta xwe nekiriye teref gel vî mewzûê. Ev seyr ew e însaniyet û mirovayetî û hewpeymanî hinde cara dibîte qurbaniya mesalihê berjewendiyê taybet. Heta ku nûke Amerîka wisa diyar kirî divêt Amerîka bête guherîn, Amerîka vê zexteka zû lê bête kirin şemîra xwe ve. Belê Amerîka hat salê xwe tûş Îranê naket, belê ya bûçûna min. Şerîn Amerîka şerî gel Îranê diket. Şêx hedekî bû danî, du sê soxika pa vete Îranê, sê çar eskerekî wan bikujîtin bêrê bi ateqat fêla Hewlêrê di hedek guhê de danandin. Yanî şerîn hemî tişt sedê sed an 40 ne. Ev Amerîka 40 ne zûra xelat e. Vê tiştekî bike. Heke kêm jî vê tiştekî bike, fielek hebî, vê cewabek hebî, vê bersivek hebî bo vê cerîma Îranê kirî dijî xelkê sivîlê Hewlêrê. Zor baş e. Ji bilî Amerîka yanî berêz Bamernê Herêma Kurdistanê xwedî peywendiyên bi hêzên siyasî diplomasî ne digel komalgeha nêvdewletî. Rolê komalgeha nêvdewletî çawa dibînî ji bo hem parastina Herêma Kurdistanê hem danana sinûran li hember pêşelkirina serweriya Herêma Kurdistanê? Cihê doxê ye heqe nûkî Amerîka quweta reîsî ye. Wexta serekiya dinyayê bê Amerîka çi nehate kirin, ne li Ukrayna, ne li Îsraîlê, ne li Kurdistanê. Her bîdê dewrekê sanewî dibînin yê yanî ba alîkariyê dibînin. Berê dewrê reîsî bêt Amerîka bibînin. Îran tehediya Rûs Fransa dê ket, dê Brîtanya ket. Ew quweta Amerîka ye ke wekî berê xwe bidin wekî reqem. Mîzaniya Amerîka 750 milyar dolar e. Bîte êk teqsîm yanî sedê çila dinyayê hemî ye. Ew silaha Amerîka heye, ew quweta Amerîka heye. Xelkê dî neşê dibê şer Îranê kepsane. Amerîka şê dewrî bibînît. Taban harîkariya hevalê xwe, harîkariya heyka wê xwe belê bê dewrê reîsî Amerîka bînît. Heta mesela şerê Kosovo heta Amerîka daxil nebû şer ranewestiya. Şerê Gendaw heta Amerîka daxil nebû ew fly no fly zone dirust nebû. Yani cara ku dî Amerîka xwata reîsîya li dinya. Ji bilî taban xelkê dî tê pêşê dî dî. Bil heta weke dewlê reîsî bit Amerîka qerarê bidet ew biryarê bide ser. Zor baş e. Kewate çareser çi ye birêz Bamernê? Heta çareser sol heye, çarehat bêt em berdewam bêt xebata xwe de miletekîn eve hezara sal em li menteqê dijîn, em serkeftin her bo me ye, em ê gel heqê, ez hîvîdar im ev girîjiye û ev ser êşe jî tipan bibin, ez hîvîdar im cara ku dê Amerîka mewqifê xwe bibînî, dibêt em wekî Heta Kurdî wekî Kurdistanî wekî derveyê û ji nav vê welatî zextek û zor bixîne ser Amerîka bo Amerîka aya rûn bikê nebe ku têkşana têkçûna xwe dê neket an şikestinek an zererek herêma Kurdistan bi zerer Amerîka dikevê dê Amerîka cewabekê bide zî û nêzîk û zerbeka ya Heddê zarba Îranê bît ku di heddekî bûyan bihêne û dersekî bû Îranê ku Îran bizanît lêdana Herêma Kurdistanê lêdana Amerîka. Zor baş e birêz Hikmet Bamernî şirovekarê siyasî ji Virginia Amerîka digel me bûyî. Gelekî spas. Spas bi hewa serkeftin hîmetê me.